Ji pazdehê meha borî ve û ta roja îro çekdarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê, serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi berdewamî digirin û ji ber vê yekê bi dehan ji rêxistin û navendên ciwan û jinan û yên mafê mirovan daxuyaniyek hevbeş derxistin. Ew rêxistin û navend li ser bingeha prensîpên kar yên rêxistinên civaka sivîl di piştgiriya doseyên raya giştî û alîkarî di gihiştina dengê girtiyan ji navenda biryarê re ew e daxuyaniya hevbeş derxistin û navê wan rêxistinan jî ev in. Ew rêxistinên navborî di riya wê daxuyaniya hevbeş de radigihînin ku ew siyaseta girtinê ya ku çekdarên PYD'ê derheqê kesên ku li dijî nerîna wê be şermezar dike û piştgiriya xwe ji girtiyan re radigihîne û daxwaza serbestberdana wan girtiyan dike. Her wiha bang li rêxistinên mafperwerî û mirovahî yên navdewletî dike ku destwerdaneke bilez bikin ji bo serbestberdana girtiyan. Her wiha ew rêxistin spasiya hemû kesên ku tevlî grevên birçîbûnê bûn û çalakiyên şaristanî û aştiyane pêk anîn û spasiya malbatên girtiyan jî kirin ku fişar kirin li ser wan grevgirtiyan ji bo bidawî anîna grevên xwe. Ji aliyekî din ve spasiya Platformera Sûrî kir li ser daxuyaniya ku derxistiye sebaretî girtiyan ku piştgiriya wan kir û daxwaza serbestberdana wan girtiyan kir. Ji aliyekî din ve ew rêxistin banga rawestandina helmetên ragihandinê yên nerînî kir ji ber ku te'dayê li alîkarî û aştiyê dike û bang li kar kirin ji ber çandina çanda guftûgoyan kir. Di dawiya wê daxuyaniyê de ew rêxistinên navborî ragihandin ku parêzgeha Hesekê nemûneyeke pêşketiye di warê pêkvejiyanê di navbera hemû pêkhatan de û bang li hemû aliyan kir ku bi erkê xwe rabin ji bo parastina wê ji aliyên civakî û komelayetî.